Li Tirkiye piştî derketina koronayê koçberên ku li vî welatê dijîn jî bandoreke xirab dîtîne. Piraniya koçberên ku ji welatên wek Sûriye, Iraq, Afganistan û welatên dî hatin Tirkiyeyê li bajarên wek Stenbolê bi moçeyekî hindik hewl didin debara xwe bikin. Li kolanên Stenbolê hezaran koçberên ku piştî koronayê bêkar mayîn hene û gelek ji wan ji ber ku bi awayekê fermî naxebitin ji hemû mafên xwe yên yasayî bêparmane. Burada İstanbul geliyor, çalışıyor. Ez ji welatê Megrîb hatime İstanbul, beriya koronayê ez di kargeheka Pelavan de dixebitim. Wek her kesê koronayê bandorek xerab li ser me jê kir û ew nêzîkî sê heyvin ez bêkarim û di rewşeke zehmettir de dijîm. Haydut korona di. Gıda olarak çalışıyorum. Ji ber ku ez di kargeheke xurekan de dixebitim, koronayê bandoreke gelekî xirab li ser karê me nekir. Lê gelî kesên li derdora min bêkarman. Niha rewşewan gelekî xirab e. Lê em hemû alîkariya hevdû dikin û hewl didin ji vê rewşê xwe rizgar bikin. Ji ber bêkarî û zehmetiyan hinek koçber li bendê ne vegerin welatê xwe. Hinek jî dibêjin em êdî fêrî jiyana Tirkiyeyê bûne û li gel hemî zehmetiyan ew hêvîdarin rewştê baştir bibe. Biz Afganistan Ez ji Afganistanê hatim, min û hevjîna xwe ji xwe re dikanek vekiriye û em bi hev re dixebitin. Rewşa me hinekî zehmettir bûye, lê car de jî nexerab e. Ez bawer dikim piştî niha rewşa me wê normal bibe. Afganistan'ı sattım. Ben inşaatta çalıştım. Ez beriya niha di karê avayî saziyê de dixebitim. Lê niha bêkarim û neçarim. Ji ber koronayê niha deriyê sînor girtiye. Heger derî bê vekirin, wê gavê ez ê biçim Idlibê. Yani çok bir arkadaş. Vayrusa koronayê wek her kesê bandora xwe ya xirab li ser koçberan jî nîşan daye. Ji ber rênima û xedexeya derketina derve, ev çend heyvin de hezaran koçber bêkar di rewşeke zehmettir de dijîn. Lê gelek koçber di vê baweriyê de ne ku piştî asayîkirina jiyana rojane rewşa wan dê car dî ser xwe vebe. Diyarbbayram, Kurdistan 24, Stenbol.